Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestagfiruhu. Neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe inne asdaqel hadisi kitabullahi ve hayrel hedi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umurel muhdesatuhâ ve kulle muhdesatin ve kulle muhdesatin bid'atun ve kulle bid'atin dalaletun ve kulle dalaletin finnar. Sadaka Resulullahi fîmâ kâl ev kemmâ kâl kâlallahu fî kitâbil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husrin. İllellezîne âmenû ve amilû sâlihâti ve tevâsû bil hakki ve tevâsû bis sabr. Sadakallâhu'l aliyyu'l azîm. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey birayê min ê ezîzî Musluman, ey ew kesê ku temaşewa vê weaz û nesîhetê dike, Xwedayê Teala nesîb ke înşallah em ê muhafaza însanekî Musluman ji bîd'ata û ji însanê ku dîn tehrîf dikin weya dînê xwe difiroşin, gereke însanekî mumîn muameleta wîna kê û nertina wîna çawa be, Xwedayê Teala bike nesîb û qismet em ê ser vê biştexilin. Çima em ê ser vê biştexilin? Çunkî Nebî eleyhî selat we selam di hadîsine xwe yî sehîh de behsa însanine ku dînê me tehrîf bikin û me ji Quran û sunnetê û ji rêçika Muhammed eleyhî selat we selam dûr bikin, dibêje wê derên muhafaza xwe ji wan bikin. Îca Xwedayê Teala nasîb ke înşallah em ê ser wê bisekinin, em ê ser bîd'ata bisekinin ka bi bîd'a çiqa ne baş in, ne qenc in û çiqa zirar zirar didine Îslamê. Em ê ser bisekinin. Çima bêjin? Çunkî Nebî eleyhî selat we selam axîr zeman de En însanê neqenc, en însanê nebaş, li ser navê Xwedê û Resûl hinek însan biştexilin, ema wana kivê neyartiya Resûlî nakê bikin, neyartiya kitêba Xwedayê Teala bikin, ji bona tehrîfa dînê Îslamê bikin ew ê bişoxilin, eynî weke kurmê nava darê wê di nav Îslamê de bişoxilin, lê ew ê wê darê çawa ku ew kurm darê dirizîne, di nava 20 salî, 40 sal, 50 salî de ba û babîsok û Û tişt û miştê bi zîpik çawa wê darê xira dikin û diqulibînin, eynî ew însanê ku bi ehlaqê munafiqî di nav Îslamê de xwe ji muslimana dide nîşandar, lê belê dilî nake de nefret û dijmintî û neyartiya Xwedê û Resûlê heye, ew însan jî eynî wilo vê Îslamê, vî dînî talan dikin, zirar didinê. Îcar ji bo wilo min jî got, min jî xwest ku em çekî ser Hadîsê Nebî aleyhî selat we selam û ayetê Xwedayê Teala biseklin ka bê Xwedayê Teala û Resûlê nakê di heqê bîd'ata de û ehlê bîd'atê de çi gotine û çawa gereke men'a xwe ji wan bikin em ê ser wê bisekin. Sebebê nakê Nebî aleyhî selat we selam me di serî de xutbetul hace xwend. Xwedayê Teala dibêje Temamê bîd'ata, bîd'at çi ne? Tiştê ku Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam nekiriye, di heqê wê de neştexiliye, sehaba neştexiliye, tabiîn neştexiliye, Îmam Şafî, Îmam Ebû Henîfe, Ehmed bîn Henbel, Îmam Malîk di heqê wê de ti neqil ji me re neşandiye. Li zam wextek derbas bûn hinek melle hinek melle û alimkê cuqalê ê ku peregoz in dixwazin ku ser navê Îslamê dîn bifiroşin û ser firotina Îslamê ji xwe re xwe bikine dewlemend, xwe zengîn bikin û ji xwe re mal û milk û qisr û erd û talan û zêr û zîv bidine hevdî, ev însanê wilo kitêba yaz dikin, di nav va kitêba de tiştine ku Nebî eleyhîsselat weselam nekiriye, neaniye cî û di heqê wê de ti rîwayet tinin, va tiştkê wilo derdixin. Te dît mesela di firot firotkayê dînê firotkarê dînê me sehf in. Wisa alimin hene heta êvarî dibêjin dibe dibe kefenê naşewta û terlika Adidas û efendim filan diayê got bixwîne agir navêje xaniyê te filan îşî tu wilo bike wilo nabe. Heta ev însanê wilo jî dia dikin nêviyê dia xwe dixwîne pê dibêje ê got meraq bike jî di filan kitabam di filan kitêbam de heye ew kitêba jî 30-40 baxinot e. Ji bo wilo însanê wilo wê derên ji nikarin li ser sunneta sehîh vira û direwa bikin. Îca dibêjin walla pêxember eleyhîsselat weselam di heqî de rîwayet tune bin jî dibe Resûlullah wilo kiriye û sehaba wilo kiriye tev jî vir in hîç sened û mesnedê wan tune dîn tehrîf dikin. Îca Xwedaya Teala. Bike nesîb û qismet em ê Nebî eleyhî selat we selam hedîsî wî birênin û min ayeta Xwedayê Teala birênin ka bê Rebbê min û Resûlê înakê çi dibêjin, em ehlê îman in, em oldarê musluman in. Me baweriya me bi Hezretî Muhemmed eleyhî selat we selam ku Resûl û Nebiyê Xwedayê Teala wî şandiye em bi vê bawer dikin. Ji bo lo jî em daweta Îslamê dikin ema bê filûs, bê menfeet û bê pere. Em dibêjin bere însan dînê xwe bielime, bere sunneta sehîhî Muhammed eleyhî selat we selam ku sehabe û tabiîn û etba û tabiîn we ulema we alima we însanê qenc yanî ê me yî pêş pêşiyê me ku îslam bi ceng û cîhad û xebat û mucadelê û bi şoreşî heta îro anîne temamê dinyayê de ev dîn bela kirine, xwestine ku însan hîdayetê ji xwe re bibînin, Xwestine ku însan ji xwe re riya, riya baş, riya ku wan bibe musteqîm, wan ji agirê dojê xelas ke, bigihîne bexçe û bostanê biheştê, ew dawa anîne. Înşallah em jî em wê alê digirin heta ku em jî mê bimirin, em ê ji bo vê dawê û vî dînê em ê teblîx û daweta xwe bikin û me însana bikişîn. Bikişîne çi? Em ê bikişîne xelasiyê û azadiyê û îslamê. Em ê wan em ê wana ke Dawetî ser teamê hunguvê Îslamê bikin lê ne ziqûma şeytan. Îca ji bo lo Nebî aleyhî selatû weselam men'a meş bîd'ata kiriye heta diya mumîna Hezretî Eyşe walîda me rehma Xwedê ser be dibê Nebî aleyhî selatû weselam wiha gotiye, Mutefêkun aleyna ev hedîs, aleyhî selatû weselam dibêje, Men ehdase fî emrîna haza ma Leyse minhu fehuwe redd. Kî tiştekî ku di vî dînî de tune, me di heqê wê de ti nesîhet û we'z nekiribin û ti rîwayet Qur'ana Mubîn de tune û ti tetbîq û çêkirina wê na di heyata me de tune, însan in ku derên tişt newilo îcad bikin û deyne pêşiya we bêjin bê ev dînê Muhammed aleyhî selat weselam e, fehuwe reddûn dibêje. Wî tiştî red bikin. Wî wî tiştî tenê red nekin. Ew mela û xoca û hecî û şêx çi kes be ji wextê ku wê bîd'atê bêje wî jî red bikin. Wî jî ji heyata xwe û ji kitêba xwe sîl bikin. Wî çima çima gerek em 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 wî ne îteata wî nekin, biya wî nekin, li pey wî neçin? Çunkî Nebî aleyhîsselatu weselam wilo emir dide me. Nebî aleyhîsselatu weselam, Ma leyse minhu fehuwe red. Got ne got tiştekî got min negotiye û tiştekî got min nekiriye. Hinek derên bêjin bê ev ji Îslamê kê mesela bîd'at zêde zêde hene tiştekê wilo got xelet in, ne rast in. Tev virr û derrewe însanan e ji bona ku mesela ji bona ku xwe meşhûr bikin. Mellakî hebû min guhdariyayê kir di we'za xwe de YouTubeê de digot, digot wextê ku em weke va malê ehlî sunnet we cemaet eynî tişta bêjin ne kesek me nas dike ne em meşhûr dibin. Îlle ku ji bona em meşhûr bibin em gerek em jî tiştekî ku di heqê wê de ne alim diştexilin, ne di heqê wê de ayet hebin, ne di heqê wê de sunnet hebin, em ê virreke wilo dir bavêjine meydanê, bavêjine Rastiyê ku bi xêrayê ne kêm xwe bidine naskirin, derdê wa însanê wilo ye û veya dixwazin ku xwe bikine dewlemend, xwedî pere, xwedî weraq, xwedî filûs bikin, ji bo ji vir a ser navê Resûlê Xwedayê Teala davijin. Wextê ku bê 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 tirlikî şerîf, nalî şerîf ku nebêje xelk jî 150 200 milyon pere nedin, çawa ew însan wê ser dîn pera qezenc ke? Weya kitêbekê yas ke ku bêje bê wela tu kîtaba de ev dua tune, ev dua xusûsî min çêkirine ev temam ji wilo ne, ê ku here têkeve ji bo darîstan, unîversîte, sinavayê nake ku va vê duayê bike ger ew ê tibê qezenc ke, vê duayê bike ê filan derê qezenc ke, got ji wilo nebêjin ji xwe kesek wan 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 ji tiştekî hesab nake, ê çi ji bo li va vira va derewa û va bîd'ata çi dikin? Dîn tehrîf dikin. Ji bo li Nebî aleyhîsselatu weselam men'a me ji însanê wilo kiriye û gotiye heya we ji wan hebe heta ji we were xwe ji wana kê dûr bisek xwe ji wana dûr bisekinînin. Di hadîseke dî jî dîşa ew jî rewa û Muslîm, Îmam Muslîm rîwayet kiriye, dibêje Nebî aleyhîsselatu weselam men emelî men amîle emelen leyse aley leyse aleyhi emrina fehuwe reddun dibêje kî tiştekî ku me nekiriye û di dînê me de tune be bavîje pêşiya we wî kesî wî şexsî wî zatî û wê gotinê red bikin li pey wan neçin heram e heta Muslum de rîwayeta wî de. Yanî dibêje tiştê ku dînê me de tune û ye mellak weya şêxek, alimek weya kesek cahilek jî rabe bêje bê wela ev di sunneta Nebî aleyhîsselatu weselam ew însan merdûd e. Merdûd e yanî ti meqbûliyeta wî tune gerek e kesek bi ya wî neke kesek pey neçe. Îşte ev rîwayet di Sehîhî Buharî de sulhê 50 de Muslîm eqdiye 17 û 18 hedîs numrasî û Îbnî Mecah jî di muqeddîmê de di dua de Wiha gotiye, Û Nebî eleyhîsselat weselam dibêje, Kullu bid'atin dalaletin. Kullu bid'atin dalaletun. Temamê bid'at dalalet in. Her bi çi navî be û bi çi emelî be û bi çi bi çi şeklî be jî temam bid'at in û bid'atê baş jî tun in. Te dît mesela ez mezhebê Îmam Şafî, ez tabî Îmam Şafî rehîmullah im, hinek û şerqa me yanî kurmanc giş 85% temam jî şafî ne û hinek mesela bîd'ata derdixin tiştê ku di Quran û Sunnetê de tune bi nav miletê me de bela dikin mesela va saf in yanî naxwazim bijimêrim ez bijimêrim gerek e bi saeta wa bîd'at û xurafê wan bijimêrim dibêjin dibê ya û nebî aleyhî dibêjin îmam şafî gotine bîd'at du don e yek seyye ye û yek hesene ye Û ya seyye ji xwe pîs e, necis e, mislimanek pê emel bike gunehkar e, fasiq e, lê ya hesene jî baş e. Û hesene çi ye? Înnemel e'malu binniyat, dibê niyeta me xêr e, em dixwazin ku însan qelebalixa û milet û kesa û gela bidine hevdî, we'z û nesîheta li wan bikin, wan li dora dawa Îslamê, dawa Muhammed aleyhî selat weselam bicivînin, ji bo em va bîd'ata derdixin. Û Îmam Şafî gotiye ev hesene ye. Ev îftirake pir mezin li ser Îmam Şafî. Îmam Şafî bîd'ayê hesene qesta wî nake, tiştê ku di sunneta Muhammed aleyhîsselat weselam de hene, pey re muslimana tertîp danê. Yanî tertîp çi ye? Xistine şeklekî musaîd veya bi usûlekî saxlem kirine, jê re dibêjin bîd'ayê hesene. Çunkî bîd'ayê seyye di îslamê de Ti tetbîqa wê tune û Nebî aleyhîsselat weselam di heqê wê de jî tune. Îro Îmam Şafî tiştê ku dibêje bîd'ayê hesene ne, em dirênin temam jî di hedîsê Muhammed aleyhîsselat weselam de hene hene ema ê pey ê piştî wan a kê biçekî tertîp danê xistine wilo qalibekî saxlem xweşik diha wilo ew îbadet rûniştiye diha xweş bûye diha misliman re'betê lê dikin veya sunnetek heye hatiye ji bîr kirin weke ku Osmanlî kiriye te dît tesbîhatê bi cemaet em dikin Ji wan re dibêjin bîd'ayê hesene na êdî jî tev bîd'ayê seyye ne. Wextê got raba di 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 takvîma cihû filla û cihûya de rabe mewlûda Nebî eleyhîsselat weselam bike û hem de meheke sax ji bo pera qezenc ke û birîkê xwe tije bike û dîn îstîsmarî bike û ji bona ala ala xwe û rêçika xwe û cemaeta xwe û grûbê xwe û mezinê xwe mezin bike rabe pêxember eleyhîsselat weselam Tevlî vê bîd'at û bîd'atê seyye bike û pê jo bê wela bîd'ayê hesenê wela virre îftira ye ne tiştekî dirûst e. Û veye weke Cûbbelê Ehmed rabin yan meyan kefen û nali şerîf adîdas û efendim îşte ev hene do hene hene de hene artiq em nizanin bijmêrin ji xwe navîna kê xurafeyê şerîf e yanî hingê virr û mirr û xurafa derdixe ew wîna însanekî wilo ye. Ji bo wilo Ew ne îşê me yalniz yalniz rasta rast bê goman tiştê min fehm kiriye temamê bîd'ata seyye ne. Bîd'ateke baş tune ye. Ku bîd'at baş bûna Nebî aleyhîsselat weselam kulle nedigot, tev nedigot. Îlle wê îstîsna xistibûnayê. Û di hedîsekê de Îmam Ehmed Musneda xwe de cîld çara de û hedîs numara 150 de 150 de wiha dibêje, Ma ehdase qewmun bîd'atun bîd'aten Ma ehdase qewmen bid'aten illa rufi'a mithluha mine sunnetihi sunnetihi dibêje wextê ke qewmek tiştekî ku di sunneta Muhammed aleyhî selat we selam de tune be û îhdas bike yan îcad bike bi virr û derewa derxelo dibêje Bi mislê wê û bi miqabela wê nake Xwedayê Teala sunneta Muhammed aleyhî selat we selam ji nav vî qewmî radike. Heta Abdullah îbnî Mes'ûd radiyallahu anh rehma Xwedê lê be Rebbê min meqamî alî bike û ew dostekî Muhammed aleyhî selat we selam bû û qurra bû, alim bû. Ji bo Hezretî Abdullah dibêje kî Nebî aleyhîsselat weselam, Win li pey rêçika ê berî wehrin yanî li pey selef û helef û. Û etba û tabiîn herin. Dibe pay wan herin. Û tiştê ku di vî dînî de wan nekiriye û hineka îcad kiriye xistina nava Îslamê ji wan jî dûr bisekinin. Zîra temamê bîd'at dalalet in. Dalalet manaya çi ye? Însanekî ku bi wê fiîlî, bi wê îşî, bi wê emelî meşgûl bibe û meşaqeta xwe bike ew, Ev însan bi wêna gunehkar dibe, bi wêna dibe dibe bi ehlê bîd'a, bi wêna ji riya heq sîratal musteqîm dûr dibe. Ji bo wilo jî Îbnî Betal Îbane, Îbnî Betle Îbanê de cîldê yekê de 327 de û eynî keza 328 de sayfa de wiha dibêje, La Lelakaî Şerhul Usûlî Sunne de cîldê 50 yekê de û 86 de sayfa de wiha dibêje û Muhammed bîn Nasir Es Sunne 65 de Îmam Teberanî di Kebîra xwe de 8636 de Darîmî jî cîld yekê de û 211 de û Heysemî jî Mecmû'u Zewaîdê de cîldê pêşî de 181 û 553 sayfa numarasî de dide dibêje wilo ye. Eynî Abdullah îbnî Ebbas kî mesela ez ji mala welî me û elhemdullah bav û kalê min ji bo îslamê şixulîne û elhemdullah ceddê xwe min îftixar dikin zemanê Selaheddîn Eyûbî de ji me re dibêjin Belî Hîlal, Benî Hîlal. Zemanê Selaheddîn Eyûbî de wextê ku cihû û firle ji Qudsê derxistine bi wan re herb û cengeke mezin kirine û şoreş ne şoreş yanî em çawa bêjin orduyeke pir mezin eyar hazir kiriye di navayê ne de bav û kalê min jî hene û wanakê jî li wir de elhemdulillah xalib bûne û Selaheddîn Eyûbî me anî îro aliyê Batmanê û Kercosê me xistiye wirê û te dît li wirê jî dibêjin deşta hebiz biniya. Aslında deşta hebiz biniya nê deşta hîzban yani hîzban kî ne malbatê Selaheddînî Eyûbî ne û mukafat û ecir olarak me anîne nav hebiz binî me anîne nav aliyê Kercosê û Mêrdînê em li wa diramane işte Abdullah îbnî Ebbas kalkê me ye çunke em Ebbasî ne elhemdulillah em ji Qureyş in işte Nebî aleyhî selat we selam ew jî rîwayetekê dibêje di heqê bîd'a da de di heqê tiştê ku di Îslamê de Quran û sunnetê de tune Dibe în dibe înne ebgadel umûri îlallahi bîda'a dibêje. Di li ba Xwedayê Teala nezdî wî nake, nezdê wî alî de dibe emelê en pîs, en necis û en çirkîn û en seyye Got tiştê di Îslamê de tune ne, hinek li ser navê Xwedê û Resûlî îcad dikin, îftirayê Xwedayê Teala û Resûlî dikin, dibêjin ev jî ji Îslamê ye, yanî bîdeat e dibêje. Li ba Xwedayê Teala ji bîdeata diha emelekî pîs tune, ji guneha jî pîstir e. Heta ulema dibêjin kî dibe însanekî misliman wextê ku gunehekî dike, dilê wî nake poşmanî dikevê, Pey re lawekariya xwe li Rebbê xwe dike û destê xwe vedike ser secadê û nav ciya de û li virê û wirê, Rebbê min bê min guneh kir, min kêmasî kir, min îsyan kir, min bêemriya te kir, ez poşman im, poşman im, poşman im. Lê însanek bîd'eta dike, dibêje qey ew bîd'et ji Îslamê ye û bi mislê wê nake, bawer dike ku Xwedaya Teala wê xêr û ecir bidiyê ji bolo ji ew însan hîç ti wextî Tobe û lawekariya xwe li Rebbê xwe nake. Ji bolo Abdullah îbnî Umer rehmetullahî aleyh ew jî wiha dibêje, Însan çiqa xweşik jî bibînin, çiqa baş jî bidin, çiqa pesnê wê jî bidin, temamê bîd'ata temamê tiştê ku îcad kirine bîd'at seyye ne û ne xweşik in û dilê însan gereke jê bigere ji aliyê bêhn û heramiyayê nake. Wiha dibêje Îbnî Bate Îbanê de cîlt yek û 339 de Lalekaî ew jî Şerhul Usûlî Sunne de cîldê yekê de û not û dudwa de wiha dibêje yanî dibêje kî çi bêje bere bêje Li ba Rebbil Alemîn bîd'at bîd'at in, ti qedr û qîmetê wan tinin, gereke musliman ji bîd'ata xwe dûr bikin, heta sûretê Me'îde ayeta sisiya de Xwedayê Teala di heqê dînê Îslamê de piştî wefata Muhammed Mustefa eleyhî selat we selam ev dîn kemal e. Kesek gereke kêmasî û îzafekê li vî dînî neke. Wextê ku bike ew însan îftirayê li Xwedayê Teala û Resûlê wî dike dibêje, El yewmel ekmeltu lekum dînikum we etmemtu eleykum nî'metî we radeytu lekumul îslame dîna. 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 Bugün dibe îro min dînê we yanî hiqûqa we û qanûnê we mukemmel kemal kir Xwedayê Teala dibêje. Yanî min hem zafera xwe tetbîq kir di Uhudê de, Bedrê de, Hendekê de û li Heyberê û Tebûkê de jî di temamê ceng û herba de min xalîbiyet û muzaferiyeta xwe îlan kir û min nûra xwe bi Îslamê kemal kir Xwedayê Teala dibêje û dibê û Wej ji rêke tarî min anî sîratel musteqîm riya ronayî û min nîmetê xwe ser we temam kir û min ji we re qanûn û hiqûq û şerîet jî îslam xwest û min ew ew xwest û min ew anî û min ji bo we dîn, hiqûq, qanûn û bawerî û ew jî îslam min kemal kir. Bittî. Xwedayê Teala Maîde siya de wiha dibêje, Yanî Rebbul Alemîn dibêje em şerîeta we bi Quranê kamil kiriye, Mislimanekî ku bê La îlahe îllallah Muhammed Resulullah nikare here bêje li pey demokrasî û sosyalîzmê û kemalîzmê û û layîqlixê û çiqa dîn û îzm vîzm hebin li pey wanekê nikare here. Çunkî Xwedayê Teala dibêje bi El yewme îro ekmeltu lekum dînukum min ji we re dîn kemal kir. Dînê we tas temam e, kêmasî tê de nema. Û min nîmetê xwe jî ser we temam kir. Û redeytu ez razî bûme lekumul îslamu dînen hiqûq û qanûn olarak jî ez ji we re ji îslamê razî me. Eger hûn ji xeyrî îslamê li pey dînekî, li pey bîd'atekî, li pey rêçikekî, li pey zatekî, li pey kesekî hûn herin, ez ji wê ne razî me. Xwedayê Teala wiha dibêje. Eynî keza Sufyanê Sewrî rehîmullah ew jî li Eyqa de Ebû Ebû Nueym Hîlyê de dibêje li ba bîd'at, li ba şeytan, li ba îblîs ji guneha daha baştir in. Sebebê pirs dikin, dibê zîra wextê ku evdek guneha bike, ji Xwedayê Teala tobe dike, lawekarî dike, destê xwe vedike ser secadê veya di nav ciya de digirî, poşmaniya xwe dixe meydanê û ji Rebbê xwe ef û mexfîretê dixwaze. Ema însanek ku bîd'ate emel dike dibê qey ev dîn e û îslam e, hîç poşmanî û tobe pê re çênabe. Ji bo lo şeytan ji bîd'ata daha zêde hez dike. Bîd'at însana helaq dikin. Te dît Nebî aleyhîsselatu weselam di hedîsê xwe yê sehîh de dibêje, Ev ummetê bi 73 filq. Yek mustesna tev dagir de ne. Dibê kî ya Resûlallah? Dibê ê ku li ser riya min û eshabê min here. Yanî tabi'ê Qur'ana Kerîm û sunneta Muhammed aleyhîsselatu weselam bibe û îro dîn çi çi be, ji min re çi nazil bûye, çi hatiye û li gorayê nakê heyata xwe bidomîne, Ew însan ew ê xelas bibe ji agirê dojê û îlla ew na talibê biheştê cennetê ne. Lê însanek ku pişta xwe bide sunneta Muhammed aleyhî selat we selam û bi çotikê bîd'ata û bi rezîltiya reka bigire, paşiya paşî wê stûyê xwar bibe îlle wê mexlûb bibe. Hetta Ebû Dawud rehîmullah hedîsê şerîfekê de dibêje Nebî aleyhî selat we selam wiha gotiye, Dibê Ela înnî utîtul kitabe we mîthluhu me'ahu dibêje. Nebî aleyhî selat we selam dibê heya we ser be dibêjin. Yanî îqaz dike dibê Xwedayê Teala Quran û bi mislê wê nake sunnet ji min re şandiye. Yanî îro weke ê Mustafa Öztürk veya Mustafa Îsyanoglu veya Mehmet Okuyan veya Abdulazîz Bayindir veya vanê ku ser YouTubeê sosyal medyayê wilo populer in her kes pesnê wan dide heta êvarê înkara sunneta Muhammed aleyhî selat weselam hukm û ruknê Îslamê dikin Ji temama re ev cewab e, Nebî aleyhî selat we selam, Ela înnî utîtul kitabe we mîthluhu. Me'ahu dibêje Quran û bi mislê wê nake. Bi qay wê qasî jî Xwedayê Teala xeyrî metlû wehyî ji min re şandiye û emrê xwe gihandiye min. Heta di hadîsekê de Nebî aleyhî selat we selam dibêje piştî min ê ku heyata xwe bidomînin. Wê saf îxtilafa û herba û fitna û herc û merca wê bibînin. Di ew jî sehebe jî dibêje ya Resûla tu çi tawsiye ji me re dike? Dibê li pey sunnetê min û xelîfê min î Raşîd. Xelîfî Raşîd kî ne? Hezretî Ebû Bekir e. Piştî wîna Hezretî Omer e. Piştî wîna Îmam Osman e. Piştî wîna jî Hezretî Elî ye. Îşte ev Raşîd xelîfe ne. Dibê piştî min li pey sunnetê wan bigire. Bi sunnetî we sunnetîl xulefâî raşidîn wel mehdîn. Min ba'dî dibêje, Piştî min li pey sunneta sehabiyê min î Raşîd xelîfe ne û yanî sehabî dostê min, hevalê wî nakê, hogirê Xwedayê Teala, Resûlê Xweda, hogirê Resûlê Xweda ev însan Hezretî Ebûbekir, Hezretî Omer, Hezretî Osman, Hezretî Elî ye radiyallahu anhum, rehma Xwedê û razîbûna Xwedê li ser teva be. Pey re dibêje çi? Dibê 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 bi diranê xwe yî kursî kursî bi diranê xwe yî kursî dibêje bi sunneta min bi rêçikan bigirin û bernedin û pey ra xalîfê raşîd û rê û rêçikanekê terk nekin ji bo wilo hedîsê şerîfek heye Nebî eleyhî selat weselam Ebû Hureyre rîwayet kiriye gotiye xeyrun nasî qernî Gotiye di nav en qencê însana vanê ku e di nav wan de me. Heta bi tirkî dibêjin qarin. Qarin ji erebî tê îç, îç qisim demektir. Yanî dibê qernî wanê ku e di nav wan de me, wanê ku îman bi min anîne û e di nav wan de me û piştî wana kê thummellezîne yelûnehum. Piştî wana jî ê ku tên tabiîn in wan mesela weke Îmam Ebû Henîfe, Hesenê Besrî, Îmam Cehferê Sadiq û ev û Îmam Zeyn el Abidîn wesaîr wilo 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 çe û pey re jî dibe etba û tabiîn weke îmamê me Îmam Şafî rehîmullah weke Îmam Ehmed û û û ew alimê wextê wan de ku ehlû sunnet wel cemaet bûn û eynî keza tabiîn Îmam Malîk rehîmullah evana Nebî eleyhîsselat weselam wesiyeta xwe ser wan daniye dibê biya wan bikin li pey wan herin rêka wan bimeşînin û li pey tiştekê bi radayî neçin. Wellahî riya Xwedê û Resûlê qenc e. Wellahî billahî tellahî baweriya min ew e ku Xwedayê Teala me xuliqandiye. Însanekî ku piçikekî mijî hebe, piçikekî dîmaxayî di nava mijî de mabe, ji xwe re wextê ku fikir dike zane ku ev alem ne bê Xwedî ye. Bê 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 muxtar e. Îlle mebûdekî heq heye lo, ew mebûd jî Xwedayê Teala ye. Û em zanin ku ew mebûd çawa Hezretî Mûsa eleyhîsselam, Hezretî Îsa eleyhîsselam, Hezretî Dawûd, Hezretî Silêman, Hezretî Îbrahîm, Hezretî Îshaq, Hezretî Elyasa, Hezretî Eyûb, Hezretî Nûh, Hezretî Adem, ew qa pêxemberê ku pesnê wan di Qur'ana Mubîn de hîkayê wana kê mewcûd in ew şandiye, eynî keza ew tev çawa heq in, îro em zanin ku Muhammed eleyhîsselat weselam jî heq e, wî Muhammed eleyhîsselat weselam tiştek jî ji betnê xwe û ji kêfa xwe û ji luzûm bê luzûm neştexiliye. Îlle wehy stex û îlle ji wehy ye. Û ji bo wilo Xwedayê Teala dibê, Wennecmi îza hewa ma dalla sahibukum we ma gawa we ma yentiqu anil hewa în huwe îlla wahyu yuha. Dibêje ew stêrka ku di asîman de diberiqe û pey re diçe ewk dibe. Hunda dibe. Sond dixwe Rebbil Alemîn pê. Dibê hevalê we hogirê we Muhammed aleyhî selat we selam rêke ne baş nedît û tiştek ji nefsa xwe negot û tu îftira û tu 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 virrekî li ser vî dîn nekir. Yanî mana wê ayetê esteîzû billah ev e yanî wilo bi firretî ev mana wê tê ser vê manê û dibêje ew Muhammed aleyhî selat we selam ser navê Xwedê û Xwedê Çi ji we re gotibe ew îlle wehy ye. Îlle wehy yûha ye. Mutlaq wehy ye. Ew Muhemed ji nefsa xwe neştexiliye. Ew Muhemed çi gotiye ji Rebbê wî hatiye jê re. Welew kî bi kitêb yanî bi Qur'ana mubîn, welew kî li gora Îmam Şafî rehîmullah xeyrî metlûvî metlûv wahî ew ji sunneta Muhemed eleyhîsselatu weselam e û Xwedayê Teala mizgîn daye ku heta roja qiyametê jî ev ê her du jî bimînin. Ev wadê Rebbê me ye. Îca Nebî aleyhîsselatu weselam pey re jî dibêje, Fe inne kullu muhdethatin bid'atun ve kullu bid'atin dalaletun dibêje. Dibê çima piştî wana, piştî raşîda her çi însan îcad kiribin, her çi derxistibin, her çi vir û dirrew û hîle û desîsê wan ser dîn derxistibin, temam bid'at in. Û temamê bid'ata batil in, ve kullu bid'atin dalaletun ve kullu ve kullu dalaletin fîn nar. Û temamê dalaleta ji îlle da girê cehnemê dojê de ne. Ev hadîs kî rîwayet kiriye? Îmam Tirmizî rehîmullah Îlm 16 de, Îmam Ebû Dawud Sunnet 50 de, Îbnî Meceh Muqeddîme şeşa de ev hadîs rîwayet kiriye û dibêje ji temamê bîd'ata xwe dûr bikin. Ew qas e. Û me te dît Ehmed bin Henbel Musnedayê xwend û cîl çara de û 150 de dibêje me ehdathu qewmun bid'atun illa rufi'a mithluha min sunnetihi. Dibêje kî bîd'atekê derxe di nav civata xwe de û di nav mizgefta xwe de û di nav cemaeta xwe de bîd'atekê îcad bike virrekê û ser navê Resûlî bêje, dibêje Xwedayê Teala eynî bi şeklê wê hadîs û wê wê muhdesatê sunnetekê ji nav wî miletî radike. Îro însan wextê ku dest bîd'ata dikin wilo tirrovirro dibin nayê gotin. Heta êvarî tişta îcad dikin. Vêga mese Cuqqal Ehmed heta êvarî dertê tecesûsiyê dike. Çima? Hê roja pêşî perî 15 20 sal berê dest bîd'at û virr û tirrewa kiriya. Îca artıq çok çok ev buyurun. Îca artıq bîd'atî bûne tirr tê de nasekinin. Eûzûbîllah hatine wî halî yanî. Ji bo lo ey kekê minî ezîz men'a xwe ji însanê ku bîd'ata bikine dîn ji wan dûr bisekinin. Nebî aleyhîsselatu weselam ji emrê xwe wilo dide. Hetta hadîsî şerîfekê de Cabîr bîn Ebdullah ew jî dostekî Muhammed aleyhîsselatu weselam hogirekî wî bû, hevalekî wî bû, telebakî wî nakê bû. Dibêje Muslum Cum'ê 43 de, Nesayî Îdeyn di dua de, Îbnî Meceh Muqeddîme di hefta de wiha dibêje, Fe inne xeyrel hedîsî kitabullahî ve xeyru xeyrul hedî hedyu Muhammedîn ve şerrul umûrî muhdesatuha ve kullu bid'atîn dalaletun dibêje. Dibê gotina en bi xêr û en qenc Kitaba Xwedayê Teala ye û rêke ku tu pê digire û ew rê te dibe xelasiyê, en riya, en rêçika, en ce'da bi xêr jî sunneta Muhammed aleyhî selat we selam e. Yanî sîrata li musteqîm rêçika sunnetê ye û dibê di nav kar û şixul de, îcada û îxtasa de tiştê en pîs, en necis û en heram Tiştê ku muxalefetî sunneta min in bîd'at in dibêje û temamê bîd'ata jî dalalet in. Ê bes e. Yanî va Nebî aleyhî selat we selam bê goman gotina xwe paşî jî dibêje û pêşî jî dibêje, dibêjin tiştke ku di Quran û sunnetê de di heqê wê de tiştek tune bi pey neçin. Ê wella ey temaşevanê hêja, ey birayê min ê ezîz, ez jî mişte re wiha dibêjim. Ez dibêjim wextê ku mellak Veya dawetçiyek, weya cemaetek, weya partiyek, weya kesek, weya hinek ku bêjin ya ev filan tişt Quranê de û di sunneta Muhammed de heye û ev jî adetekî adetê Îslamê ye, jê re bê birayê min eger ku wilo be Resûlê Xwedayê Teala ji me re gotiye kullu bîd'atîn dalale eger ku ev gotina te ne bîd'at be de kerem bike hadê ji min re Senedê xwe û mesnedê xwe bîne, eger ku di heqê wê de Qur'ana Mubîn de ayetek hebe û di heqê û tetbîqa sunneta Muhammed aleyhî selat we selam hebe û di sîreta wî de û di hekayeta wînakê de jî ev mevcûd be, ez ê maç kim deyme ser serê xwe ev gotina te emrê Xwedê û Resûlî nake. Lê wela di heqê wê de ku ayet û hedîs tune be, hîç dilê min neêşîne û dilê xwe jî neêşîne û xira xêrê li te bide. Gereka mulo bêjin. Wextê ku mulo bêjin, ev însan ji dîn xera nakin. Virr û derewa li ser navê Xwedê û Resûlî nakin. Ema wextê ku em em tabiî hinek însana bûne bi teasûb, ku hema wana çi virr û derewa dikin, çi çi bîd'ata derxin, em bê ya mezinê me ne, ma cahil in, zane ne. Ê zanene zanene bi me re dîn û îman nehiştin. Ev ê çi bibe paşî emrê me? Nebî aleyhîsselatu wesselam rojkê rêçikekê xêtekê li ser qûmê dirêj dike. Sehabe re dibê ev zane ev çi ye? Sehabe dibê Xwedê û Resûlî qeştir zane. Em nizan ya Resûla çi ye? Dibê ev sîrate li musteqîm e. Ev rêçika sîrate li musteqîm e. Piştî wênakê Nebî aleyhîsselatu wesselam çi dike? Rêne talîve dike. Yanî bi tabîra caîz e rêne talîve dike û ser wana vedike vedike dibê hûn zanin ev çi rêçik in? Dibê çi ne ya Resûla? Dibê ev rêyê ku ji dînê min dûr dibin. Li ser her rêçikekê însanekî ku bi dîn û îmanê we bilîze û bi bîd'at û xurafa we tehrîf bike peyre we bi xwe re bibe dojê. Dawetçiyê agir hene dibêje. Kî ji vê riya sîrata musteqîm dûr bibe îlla wê têkeve va rêçikê talî, ev rêçikê talî jî ewî bibine tarîtiyê. Tarîtî jî paşiyayê nakê doj e. Hem wanê ku wan dawetî wa bîd'at û xurafe û tehrîfata dikin, hem jî ê ku pey wan çin bi wa re çin agir. Binên va Nebî aleyhîsselatu wesselam Îmam Darîmî Rahîmullah di heqê wê de çi dibêje, Înnema exafu alel ummetîl Eîmmetun mudillîn, mudilîn, mudilîn dibêje, Ez ji bo ummeta xwe saf ditirsim. Bi çi ditirsim? Ez ditirsim ku hinek millê, alimê, pêşgotê, pêş rêberê dalaletê ku wan ji riya Quran û sunnetê dûr bikin, ji te tabîrî caîse weke Mustafa Öztürk Ser navê tarîxselcilixê weke Mustafa Îslamoglî û Cuqqale Ehmed ser navê bîd'at û xurafa û înkara sunneta Muhammed aleyhîsselat weselam însana ji vê riya heq dûr dikin, dibine pey riya şeytan, rêçikne batil, rêçikne ku ti xêr û xeyrat negihîne wana kê. Ji bo lo ey temaşewanî hêja yanî ez naxwazim zêde zêde Gotin û we'z û nesîhetê xwe dirêj bikim, lê yalnız ez ji we re vêna dibêjim, ji bo Xwedê û Resûlî nakê, wextê ku însanin tişt nabîne bê pêşiya we û çîrokna ji we re bêjin, îlle ji wan kê sened û mesned bixwazin. Îlle ji wan re bêjin bê di heqê vê gotina ku tu dibêje, eceba hadîsê Muhammed aleyhîsselatu weselam mewcûd in. Eceba Îmam Şafî rehîmullah, Îmam Ebû Henîfe di heqê wê de ti fetva dane. Ti îctihad û fikriyat xistine meydanê. Tiştekî wilo heye. Veya di heqê wê de ayeteke li Qur'ana Kerîm de mewcûd e. Wextê ku bê mewcûd e bê bêje bê ka esbabul nuzûlayê nakê ev nazîlbûna sebeba vê ayetê ji ji min re bîne ji bona ku dilê min tetmîn bibe. Yanî dilê min muîn bibe ez zanim ku ti tiştekî ji Xwedê û Resûlî tîne. Lê wextê ku em weke wexte weke mêşina weke mirîşka hema kî çi bêjin pey wan baz din. Paşiya paşî em ê têkevine Quran qedengê qedengê rezîl qedengê pîs, necis. Yanî tabîrî bi tabîr caîz be em ê têkevine li xema bîd'ata li xema batil. Vê xweş serê xwe xin ey Musliman. Ji bo li heta ji me were ji me were gereke em biya Xwedê û Resûlî bikin. Xwedayê Teala Di Buharî û Muslum de muttefîkun aleyh hedîseke wê ye. Behsa îro dike. Behsa îro dike, behsa vê heyamî dike. Dibêje, Letettebi'ûne senane men qeblûkum bîşrîn bî şibrîn bî şibîrîn ve zîra'în bî zîra'în hetta lew selekû cuhrul dabbîn leselektumuhu. Dibêje Ebû Seîd el-Xudrî rehîmullah, Dibêje Nebî eleyhîsselat weselam gotiye winê qarîş qarîş gav gav winê ê berî taqîbî ê berê bikin. Ew eîmmetul mudillîn dibêjin ya wanê ku ehlê dalaletê ne winê pey wan herin dibêje Nebî eleyhîsselat weselam heta yek ji wana kê têkeve qula gumgumok. Em gumgumok bi erebî keller bi tirkî jî kertenkele gumgumok em jê re dibêjin. Dibê ku yek ji wan têkeve qulayê nake û ji li pey wan heke têkevinê. Sehabe jî dibêje ya Resûlallah yanî qestê te cihû û filan e. Nebî aleyhîsselatu weselam ma kî hene dibêje ew in yanî. Wellahî billahî tellahî ev sosyal medya derketiye. Tîktoka û youtube û fesbûka û zirt û virt e. Quran namûs û şeref û heysiyet bi mêra re nemaye. Wellahî billahî tellahî însan ne ku vêga ku tu ji wa re bêje tu musliman ê tif bine ser çavê te hicûmî te bikin qirka te bigirin bê tu çawa tiştekî wilo ji min pirseke wilo ji min dike. Ewana ra jine telefonê jinê xwe pîrekê xwe dikişîn ew jî reqs dikin ji mêrê xelkê re. Xwe xwe xweşik dikin xwe dikine xwe makyaj dikin her tiştî dikin heta êvarê jî di youtubê de û twitterê de û tiktokê de reqsê ji xelkê didin. Reqsê ji xelkê re didin û maç û û gotinê xelkê û xelk jî li bin li bin ewkê wan akê li bin wîdoyê wan akê li bin leystokê wan akê wilo terbiyesiz û edebsiz gotina yas dikin nayê gotin. Ev însan jî dibêjin yaw em jî musliman in. Îca mesela min bê hemdî te dît Ummu Ummu Abdullah û Ebû Abdullah yek li Ewropayê ereb e û wê rojê derketibû televîzyonê Îca pîreka wî nake bi çarşef e û feraje ji ser e, reqs û reqsa wê nake û îca xelkê az ku ax benim de bêle bî qarim olsa bi tirkî digotin. Ax jineke min wilo xweşik hebûna. Wî jî digot dua bikin ê we jî çêbibe. Ê hem hatine vî halê ey temaşevanê hêja. Vî însanî ev îslam çawa fehm kiriye min jî fehm nekir. Eql û fêma min jî negirt. Ema Xwedayê Teala men'a me ji va tiştkê berraday, va rêçikê batil û ev sikakê tarî me dûr bike û Xwedê ji we razî be mumkin mertebe ez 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 vê bangê ji bava re dikim heta keçê we nezewicin telefona nexne distê we neke wellahî wextê ku hûn razên nîvê şevê mêrê xelkê re her gunehî dikim heya we ji we hebe û Xwedê ji we razî be mumkin mertebe zarokê xwe Ji Îslamê, ji Quran û Sunnetê dûr nekin. Xwedî li dînê xwe derên, xwedî li zimanê xwe jî derên, xwedî li edeb û urfa xwe û terbe, îzzet û îffeta xwe jî derên. Rebbê min ji min jî û ji we jî razî be, Rebbê me ji hîdayet û Quran û Sunnetê dûr neke, Xwedayê Teala rehma wî bi me temama re be û Rebbê min miriyê me û însanê me yî mumînî berî me wefat kirine ji vê dinyayê întiqal kirine rehma xwe ji ser wan kêm neke şa bi rehma xwe bi wan şa bike Îlahî salli we sellim ya Rabbî ala hebîbike Muhammed Mustafa we ala alî kulli eshabî kulli ecmaîn we şuhedaî we salihîn Lillahî Teala el Fatiha.